Temaşevanên hêja weke ku her kesî jî dît îro di danê nîvro de bi taybet li bajarê Qamişlo gundewarên wê li ser ya navdewletî Infor agir nava zeviyên xelkê ketin bi taybet genim ku niha êdî li ber rakirinê bû lê mixabin agirê ku îro pê ketiye ji ber ku îro ba jî gelek hebû zerareke mezin gihişte erdan bi taybet niha malbata ku ez derbasî cem wan bibim yê wan tenê derdora 600 donim hatiye şewitandin û bi vî awayî agir gund gund derbas kir. Yek ji wan gunda gundê Girsor bû ku niha li vê derê him zirarên madî çêbûn him jî yên birîndarî çêbûn. Niha em li cem malbatekê ku bi taybet kesê bi navê Hisên Ebdela Hemî birîndar e ku niha li nexweşxaneya texesusî ya bajarê Qamişlo ye li vê derê ye. Birîndariya wî jî şewata wî jî di dereceya duyemîn de ye. Niha li vê derê têye dermankirin ji ber rewşa wî niha em nikarin hevdîtinê pê re bikin lê em ê bi birayê wî re bikin. Birayê wî li kêlek me ye. Em binêrin ka rewşa wî çawa ye, ev şewat çawa derket. Destpêkê xalo bira canê we sax be, erdên we jî di nav de. Sax be heval, siheta we xweş. Bêjî ev agir çawa pê ket? Ji kur dest pê kir û birayê te çawa birîndar bû? Heval, ev agir ji riya duwelî me dî hat. Ji riya duwelî hat, ew çû ku agir bitefîne, tevtorê Swatê çû. Rabû Hesen û Hisên çûn. Xey Hisên ew tevtorê cê sîlam dike dibe de ka ez çî bikim. Ew û birê xwe ji hevdû vediqetin. Hisê agir dikeve orta wa de. Bi xwe de bûn mal derdorê. Agir dikeve orta wa de ji hevdû qut dike. Hatin biyarê me agir tefand em rê diger nagir em nabînin. Wa Hesen birê min car ta got ka hay tu ji bê te tu neyim got yaxî wela em rê diger nabînin ka em çilo bikin ya Hesen. Telefon ji me re ji Qamişlo hat got wela va meşva te xesî de yê û xwedê Kî ew gihand vê derê? Ahlê kevê spî ew dîtibûn. Got em ji Qamişlo hatinin, got em ji Qamişlo hatinin, got em bên agir bibin, got me dî got va şexsek li erdê ye. Me kes nebû. Ew nakê agir hatî xwe li agir xistiye, got min xwe li nav agir xist, min xwe xilas kir, ca şewitî bû, nema karîbû li erdê dikeve. Treksek hat me re, treksek biya li me hat, trek etfayî nehatin, etfayiyek vê taliyê hat, zadê me giş şewitî bû. Yek şandibû xwedê heval. Zad gelek tade tade gelek zad şewitî. Zadê we jî çû zeviyên we jî biras canê we sabê û birayê te jî birîndar bû silavetî bêjî. Elhamdulillah elhamdulillah zad çû emrê zad kirî birê me rabû ser xwe em vê têne dixwazin. Silavetî bêjî ra. Wey sax be heval sax be. Temaşevanên hêja bi rastî ev bû nexweşxaneya texesûsî ya bajarê Qamişlo du birîndar hatibûn tevî Hisên ku niha bi xwe temenê xwe 45 salî niha li nexweşxaneyê tê dermankirin. Ji bilî wî birîndarek din hebû di dema ku em li vê derê hazir bûn re birîndarekî din ku birîna wî di destê wî de bû hatibû. Ya dê kerem ke ez vê derê nerîna te jî bigirim. Kerem ke vê derê ya dî. Îsal misûm gelekî baş bû, baran hebû, xêr hebû. Lê ev tiştê ku çêbûyî ji bo we hûn çi dibêjin? Alem feqîr in. Ev çend sal çava vî musmî bû ji xeynî hevayê ev şewata ya me kanî Xwedê Teala stara Xwedê. Canê we sax be. Saxtir. Îca me elhemdulillah silametî çêbû. Wekê ku malê dinyayê di rû tê. Belê temaşevanên îca him gundê Girsor, him Nêv, Girbawî û Kevrêspê û gelek gundên din jî agir pê re derbasî gundên din bû. Bi vî awayî yê va malbatê tenê wek me got 600 donim şewitî û niha yanî ev hejmar zêdetir bûye. Niha êdî dibe bi hezaran donim ku niha bi taybet di nava saetekê de hatin şewitandin.